Gopalê malê bavê te wey lê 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 meşine lê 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 û gunda didan didan lê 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 doşine lê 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 doşine lê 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 em kemrak lê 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 ونتوالي لي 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 وغندوي كوبنزيرو بوي لي لي. Êvar baş, çaxa we bixêr, hûn dîsa bixêr hatin ber reklama ekrana Çarpel Medya li bername Eşîra Reşiya Şevayîne. Me vîdeo mêrandî de min xwest ki ev va bername vê carê va bölüma sewa bavê min rehmetî, apê min rehmetî, xalê min, petê min, meta min Esme û pisma me bavê min apê Husîn Masayî ana be. Min xwest ev vîdeo çekim ciyê ki ana li ba min taybetê heye eger îro meraqa min tarîxê li ser kulturê, ser dîrokê, ser zimanê heye saye ew kesine de ye. Erê kek Harûn. Çawa bixêr, hûn dîsa bixêr hatine, qusirê hes nekin em tenkê dereng manî. Em ê programê xwe normal devam bikinî. Ez dixwazim me tenikê qala konsepta şeva înê bikin. Şeva înê me xwastibû ku em tarîxa xwe heta ji dest me hat zelal bikinî. Çima tarîxa me tu tiştê dest me de yani bena zelal nivîskandî tune bû. Tiştek heyî jî çend tiştê rast nav de hebin jî tiştekî herkes ji malbata xwe bîstine, ji kal pîra bîstine û li ser sosyal medya ji derê din bîstine ama tu tiştê vena bi hev de girê dide tune bû. Loma jî tenê tiştê ku me bîstî yan ji kurikiyê pîra de manî pê nedikir. Me xwast li ser wayê tenikê jî bikolim ka çi heye yani tiştê ku hatî nivîsandinê di arşîva da, di kitaba da, kê gotiye çi, tarîxa me çi ye. Wexta ku li vira em herek me kola em mêz kir ku hîn fere dibe. Loma jî me nexwast umûmî Kurda Anadoliyê navîn yan jî umûmî reşiya. Me xwast ku em tenê eşîrê me reşiye koçber li ser wana dastenî wira zelal bikinî. Ev mesela zelal bû pir rehet em dikarinî reşî umûmî reşî eşîrê reşiye kîne, canbeg kîne, benî şêxbizinî kîne, Kurd Anadoliyê ji kîngê ve hene, ba tiştana me rê hîn rehet cewabê va tiştana bide. Li ew yek jî ew kêm me bi tarîxê me ve girêdayî û me rê herek kolem dibîne ku Osmanî jî qet nebe ji kevne dest me de tişt hene ema ji Osmanî jî sîstema Osmaniye ji salê 1500 de heta îro çi hatiye guherinê wê li ser me çi tesîr kiriye. Yani tenê bewkê nabe ke em benî wala em surgun kirine yan jî darê zorê em aştinî vira yan jî hin kes dibêne wala pez dane berxe çêrê pez çêrandin heta vira hatin yan ji derekî av teva bû çima neçûn derê din yani çima neçûn ciyê hîn xweştir çima neçûn Aydınê çima neçûn İzmirê. İzaheka vê heye em tarîxek mêz dikinî cî warek eşîrê me koçber lê geriyanî li we derna çi qewimiye çir biye yani sala 1500 1600 1700 çi biye sistem çin hatiye görünü ê me jî eşîrê me çin ciyê xwe görüne. Li jûra da me dest pê kir em hatinî xusûsî va 200 salî paşiyê yani sala 1820 820 da Mahmudê Dudiye yani ikinci Mahmud wexta tê ser text li wira sistemê din tê görünê dewleteka merkezî dixwazine ava bikin ji bo vê eşîra dixwazine eşîrê koçber bi cî bikin. Mesela sebebê wê me programê cê cê de îzah kiribûn. Ji wî şunda Abdülmecid tê ye 1800 çend niha wexta Abdülmecid de. Mecbûrî yani îskan derdikeve em ne malê ku berê li we wa derna gundê me tune bûn. Gundê kîn berê wê gundek ji sala 1700 de yani bi mesela torina va girêdayî gundek li wa derna hene mintiqa Kırşehirê, Eminî, Konya, Ankara ama asıl 1800 çend nehe edin li wira tiştek heye, tiştekî tarîxî heye ji wê şunda edin tu kes şunekê vegere yani wek eşîr vegere li wira mecbûrî ji 1800 çend niha kêm zêde heta 1860 gund ava dibine. Abdülmecid şunda em mêstikinî wexta Abdülhamid dest pê dike dema Abdülhamid jî yek du tiştê esasî ji wê wextê de em ser biskine yani yek çi ye mesela ew kê ye Hamidi Alaylar ye ê du diya jî mesela mekteba eşîre yani eşiret mekteb jî her çi qas bên ji bo kurikê eşîrê Ereba wekî kirine Ereba yan ji Ernawuta masal em êstikinî ji eşîrê Kurmanca kurikê Kurmanca her eşîrekî kurik birine lûra jî çend sebebê xêr ber çava hene sebebê him eşîr sistemê va Osmanliyê va girêdin him jî li ser kurika tesîre bikin zimanî wana were görünê rabin rûştinê wana were görünê yani bi şeklekî asimilasyon li vira heye Abdülhamid. Tabii bu programı naçe ser yani li vira Abdülhamid wexta Abdülhamid panislamizm, pantürkizm zêde heye. Ji wê şunda li nav Osmanlı'da da fikrê nû derdikevin ve carê îttihatçı derdikevin. İttihatçı der, derdikevin em êskine kurmanc û yani Kurd û Tirk tev hevin. İnsan yek teori ji wana re çêkirin jî insanê mîna Abdullah Cevdet yani di nav de ye Doktor Abdullah Cevdet nav de ye. Jê şunda em êskinî ew nav de ye Ziya Gökalp. Ma îttihatçı dem ji wextekê şunda fikrê wana giranî tere ser pantürkizmi li wira zaten vazife didine û didine Ziya Gökalp di teoriyê li gor teoriya wana ispat ke çin eslê kurmanca Kurda Tirk in. Heta çend kesê din jî pir tabii tişt bûyîne me qala Doktor Feriç kiribû yani ki navekî sexte ye bi navekî sexte tarîxê derdixin tişta derdixin ku tarîxa me li gor serê xwe eyar kin. Bi vê şeklê ki tabii ew bi wê axzê de berva pantürkizmê terine qismek Kurd nav wana de jî berva ew kê tene ew jî ew kê çêdikine Kürdistan Teolî Cemiyeti li wira kesekî bala me dikişîne navê kesekî derbas dibe ew jî Hecî Bey ye. Niha resimekî me heye em li resmê meskinî Hecî Bey ew kesê bi qiravat li jêr ortada hûn dibînine li resmê siftê Hec Heyder Ağa heye Hec Heyder Ağa ağayê ji 1860 şunda 60 70 heta gundê din ava dibin ağayê biliqe yani torîne em li wira dibînî ku wexta kincê wana yani kincê kurmancî ne jê şunda kurikê Hec Heyder Ağa hene neslê dido kincê wana li gor wextê wê wextê ê sisiyal sala 1950 em bên wê wextê şûn heta 50 qiyafetê wana hene ew resmê mezer ê heda Osman Begê xanga Hecî Begê ye ku jinka Hec Heyder Ağa ye ew resmê terê paşê jî ew du kesê govend diketin dest ev govendê dikişînin ew pismamê hevin navê Hurdiya jî Mahmud Baydar in kurikê xalkê dakê min in yani ew kin di pismamê hevin li wira jî qiyafetê wana ji salê 1960 yani em mêstikinî li Koçsarê yan jî li Ankarê ew qiyafetê wana jî ki çin hatine görnê li vira rola wana yani eşîrê esasî rola lîstinî em mêstikinî çi ye li ser qiyafeta xwe rabûn rûniştina xwe edetê xwe kurmancin zimanê xwe parastine ê dudiya li ser ciranê xwe dorberê xwe yani Tirk û Teter ew der êk di nav da li ser wana tesîrek îştine tiştek esas mühim e. Ê sisiya bi eşîrê dor alê va yani tu mêstikî bi eşîrê dîna Hecî Beg me der gotibû ji eşîrê dîna ye bi hêciba em mêstikin bi torina ji ew kê torinê Kırşehirê. Mala Elîşe Beg bire jê şunda heta Axê Qoniye heta Sêfka heta em benî Omera keçik dayne hevdu û kurkê xwe ji hevdu zewicandine bi vê şeklê sîstemeka xwe yani aştune ew ka xwe heta ji dest wan hatî kultura xwe heta 1960 bi vê şeklê parastina wanî ne. Na resimekî me din dudiya heye. Li vira jî em dibînin ku va çar mezarekeyî li vira tabî pir kes ji malbatê jî nedizanîn digotin qet li vira mezarê Hec Heyder Axa heye, Hec Heyder Axa ne li vira ye, li vira heda Osman Beg heye yani xanima wî heye, Hec Bektaş ewkê heye yani Hec Bektaş üçlere Hec Bektaş e yek jî lawkê Hec Bektaş yani tornê wî xatibe li ser vê lewha jî Osmanî ta wê wextê tiştek dîne tu bê ki ro çiqas li erdê dixe me bixe disa jî tu nav ninga da wendan nabe yani wê wextê wergotine ku esalet û tu cara wendan nabe xetim asil dîne ji me re bi vê şeklê jî mîrasek îştine. Niha berê ki em derbasê ser mesela mezara Fuat ji we re qala wê bike mezer çima ji bo tarîxa me ew jî metodeke kîjan metoda jî Fuat qalê wê bike berê wê vîdeokî me heye ev vîdeo ji disa ji gundê Bilika ji Hesina ye û kalpîrê me ta wê wextê jî Kadrê Usî Gence ew ê hîn cantir li kelekê îşlik rûniştî dibê vayê bikişînin dibê me vaya ji ewkê re dibê tarîxê re vaya dibê me mîras bime yani me ji arşîvekê re mala wan ava Xwedê rehma xelba kesek mirî lê wê giya lê ê me hemî ke niha em li vîdeo mêskin. Şenoy men gul gul şenoy men şenoy men gul gul şenoy men. Men şenoy men gul gul şenoy men şenoy men gul gul şenoy men. Tıbgal bilber benoy men tıbgal bilber benoy men. Tıbgal bilber benoy men tıbgal bilber benoy men. Tolevo heşono buyi tolevo heşono buyi. Tolevo heşono buyi tolevo heşono buyi. Tımole zemeronoki tımole zemeronoki. Tımole zemeronoki tımole zemeronoki. Şenoy men gul gul şenoy men şenoy men gul gul şenoy men. Şenoy men gul gul şenoy men şenoy men gul gul şenoy men. Oşon jotoşi khadine oşon jotoşi khadine. Oşon jotoşi khadine oşon jotoşi khadine. Betene betene birjine betene betene birjine. Betene tane birjine betene tane birjine. Khadyak hote kavrite khadyak hote kavrite. Khadyak hote kavrite khadyak hote kavrite. تحاسبك بسدينة تحاسبك بسدينة. تحاسبك بسدينة تحاسبك بسدينة. شنوي من قل قل شنوي من شنوي من قل قل شنوي من. شنوي من قل قل شنوي من. Şenoy men gul gul şenoy men. Maşallah. Erê. Me gotibû kî dîrokê me bi nivîskî tune ye, ê me devkî heye. Ez ver bîm bavê min rehmetî li sala 1986 vegeriya ji Almanya hatibû gund. Mala me sirtê li Qonyê bû. Em bi xêr li gund pir nemanî yani ya mak ya dima. Mala me li Qonyê bû ama wextê havîn mekteb dihatine girtin me berexe da ber ve gund. Wî demê otobûsekî gundî me hebû. Em bi otobûsê ji Qonya heta gund dihatinî. Tabî ser rêwîtiyê de êdin muhebeta hindirê otobûsê de me gû dida ser. Hevala min nav korîdora otobûsê de dilîstin. Min gû dida eceba kal pîrê me digotin çi. Demek me xwe gihande gund jî bafê min, bavê min sala xwe nêzîkî şîstî bûn, hevala xwe jî gî yani pisma me xwe jî, hevala xwe jî gî ser şîstî bûn. Demek li min kindişin de me berê avê av mala av dikir, ma serin bibe cuma digeştin hev. Apê min, apê min Husîn ev vîdeo de mêrandibû, apê min Ehmed bû, pisma me bavê min apê Hesik bû rehmetî wek din jî meta meta min Esma bû yani ciwat digeştin hev qala zemanê bere dikirin. Digotin va mala ji vir hatiye, va mala jor hatiye, filan kes filan merê filanê ye. Carna ji nav gund tene ne bi gundê din jî ban dida. Mesela digotin bi gundî Bildik va meriya me ye, li gundî Sime va meriya me ye, li gundî Kose va meriya me ye. Bi saya saya soyağacı nüfus nüfuse êdin em dizanî ki melxî me dike ki dere mesela me ew salûçûnê ferq kir. Min mes kir ki dapîrê bavkê min ji gundî Kose ye. Tekilî xwe bi hev hene. Ama va ez kîngê çûme ferqî sala 1990 bû em seyû şînekî çûnî gundî Sime. Ji me pirs kirin gotin hûn ji kirin. Me hînkê wî zeman me nedizanî gundomê kî ye ya jî gundî Sime çi ye. Me digot me digot ez jî sêvka me. Wana jî got em jî sêvka me. Em çûn duhêgê. We eşîriyek em pir paşê çûnî ferqê. Me pirs kir pirs kir em çûnî ferqê. Tabî digotin va mala ji vir hatiye, va mala ji vir hatiye, min koka xwe digerî, min eslî xwe digerî. Bavkî min ana digot em ji Maraş hatinî, eyî min ana digot em ji Adiyaman hatinî, Semsûrê hatinî. Tabî tiştî veng em bênekî qatî dest me de tişt tune ye, navekî, nave gundekî ya jî nave bajarekî, nave kesekî ya jî çûyîn hatin jî tune ye. Tişt konkret dest me de tune bû. Sal derbas bûn ez hîn lê digerîm, hîn lê digerîm. Serdema kordo korona dest pê kir li malpera gundî û min gorde mîngê bername zindî dest pê kir. Rokî ji gundî me xortekî Elî Fikrî Bayraxlin me ya kiribû nîvan me van den kir wî got ki li Efrînê got got Rojavayê Kurdistanê got du sê gunde sêvka hene got. Hatta yek got navexe gundê Gordeyê got, du gunde Çeqale hene got. Allah Allah çeqal malbata me ye ama tu qalet me tiştî ve nebîstî sêvka ji me nebîstî. Du sê me ber wê jî ji min re peyam hatibûn ser malpera got hûn li ji kine min ji van qal min got em ji Qonyênê ji navçeya Qonyê Quliyênê navê gundê me gundê Omî Gorde ye got navê gundê me ji bi navê Gorde te xwendinê. Ser wê de min dest pê ke lêkolînekî kir çend hefte şûnda me nîvanek xwe din heyna ser ekrana gundê Omî Gorde Vahîd Duran ji aliyê Qirşêrê me ew kira nîvan wî qala pirtûkekî kir. Got Necîb Şahîneyê ji gundê Simê got pirtûkekî nivîsandî qala eşîrê xwe yani malbatê xwe dike ji koçberî heta cîbûnî. Allah Allah ew qe nebîstibû. Me bi şeklekî bi alîkariyê mezinan destpêkê de xale Mistefa Çakir, Mistefa Ehmed Qadirê Eşe me ew dest xwe xist min destpêkê bi xwendine kir. Tabî ez dixwazim sirtê Necîb Şahîn kî ye we bimêrim resmekî me na li ser ekranê heye. Erê. Ew qapaxa pirtûkê ye Bir Kabile Ailesinin Tercüme Hali ve Necîb Şahîn hatıratı. Necîb Şahîn li dara qala heyatî xwe yani jiyanî xwe malbatî xwe dike ye. Ji ser ekranê re Ozan zehmet te. Tam destpêkê kir ew ne pirtûkek ew broşûrek e. Broşîreke li dere qal dike ye. Ez dixwazim ser te qala Necîb Şahîn bikim. Necîb Şahîn kî em quçikî nas bikin ji şinda em dest pê kê bikin. Necîb Şahîn li sala 1890 li gundî Simêtê ye dune. Bavê xwe Mil Husîn e. Heta 10 salî li gund dimeye bi 10 salî dest pê kê mektebê dike ye. Li mektebê wî zeman li gund bi se sala ye. Se sal xelas kir şunda yî tera qûliyê li ba Gurcû Xoce li medreseya îlmên erebî û fersî heytine ye. Wî demî digon yani gotina Necîb Şahîn medrese bîsi ode xebûna ama ew îro negihiştî ba me yani qulê qulê ez pir gerî min nedî. Piştî medrese bavê wî Necîb Şahîn dişîne Konyê mektebê Necîb Şahîn sala xwe jî din derbas dike wexta xwe eskerî tê ye ama bo dersa tim pêş dikeve ye bo wê jî hey nan neskere sala 1911 nîşan pêda dikine ji gundî û me Rawa Eçxelîl e ji mala Torina ye ji malbata Torina ye nîşan pêda dikine cihan herbê cihanê derdikeve ye Necîb Şahîn hey tim neskere meskinekî tenduristî xey baş e duyenekî va li her derkî şu bike bime wî dişine ser te Erzurumê cephê Kafkas e li ba Kazim Karabekir dimeye ji şinda herba Ereba dest pê dike vê carê dişine Medîne nêzîkî sê sal nîv li Medîne dimeye li Medîne ji dest Osmanî derdikeve ye Necîb Şahîn du esîra Îngilîza î berva Misirê duyene wî demî dîbîzekî lîmanê Mersînê ji Fransız dest xwe berdayî serbest kirine duyê ez ji Mersînê me ez li vê mahlî dime me bi şeklê xwe dave Mersînê ama narê Mersîn jin ve tek gund xal eskerî dîsa duyê ki ez hatim ez vesaretê xelas bûm vê jere aliyê Mustafa Kemal wezîfe didine wî tere Afyonê, Bolvadînê, Balıkesirê sala 20 sala 1920 tek gund î dizewceye. Wekî ji dewlet ava bû şûnde jî Necîb Şahîn li gund esnafî dikeye. Necîb Şahîn li gund esnafî dikeye. Tutuna dirfoşe. Wî demê Rusata tutuna nadine her kes ki tane ba Necîb Şahîn heye ki Necîb Şahîn tekilî xwe dewleta sixe. Yani bi dewlete tekilî xwe heye loma îşî xwe berqola dibeye. Ana gund jî nexwast dixwazine yani gor Necîb Şahîn duye ki tutune yani tukana tutune jev dixwazine ew ji bik jev kin Necîb Şahîn jî naxwaze ye. Çünkü reqabeta naxwaze tutune ew dest xwe girtî pê debarê xwe dike ye. Verdikê ho dike bi axê gund ve didine hev. Gor Necîb Şahîn ez dême tabi ew rastbûnê xwe tişkî dine ez wê naxwazim li vir bêm. Necîb Şahîn bar dike tare gundê Gapanê li sala 1920 na yazhanek xwe jev dike li dare dîsa arzuha li dest pê dike bi arzuha li karê nayê dîsa derbas dest pê ke tutuna dike ye li kêlekê jî alî qaymeqam wî demê gundê Gapan navenda qezê Cihanbêlî ye. Li çocuk esirgeme qurmê li memurî dike ye. Gavak navenda gund navenda Cihanbêlî ji bûr yani gundê Gapanê bar kirine î nêvî ez ji bana re tere çend sal şûn malbat xere xere duê ye. Zarokê xwe done du lakê xwe ye lak yek Tayîr e yek Cemal e. Tabi ez pir dirêj nakim. Necîb Şahîn çima ji me re muhîm e? Hîro em diyîn ser eşîra Sêvgan tişkî nivîskî heye xere wî jî Necîb Şahîn ji me re nivîsandiye çiqas ser qebîlê xwe hebe ye yani çiqas ser qebîlê be jî em îro destpêk noqtenê em ê taybet dînin kî ewna ji me re pir muhîm in. Me heta niha me heft bername çêkirin li heft bername me qala tişnî kirin li wî 26 seyfana de jî wextê ki Necîb Şahîn qal dike ew tişnê ew tişne taybet taybet li ber çavê me ne. Ya misal ez bêm Necîb Şahîn bavkê xwe Mil Husîn e, Husnî Mil Hesen e. Merkî dîndar e, bi lokî xwe bi xwendin dide ye. Bi debarê xwe bi cotkarî dike ye. Zozanekî gundê Sime dajoyê nave xwe Tirkî Tûtû Pinare li vê re dînî yaylî şêxê dare dajoyê ye, ew dare dike erdê xwe ya ji ba kalê wê dike ye. Kalê xwe ji Mil Hesen e. Mil Hesen ji me re çend bêhim bare. Mil Hesen jî Mil Hesen jî. Tişkî merkî dîndar e ama ji tişkî ji bavkî xwe naxwazî mîras naxwastî ew li gundî me mektebê sirf te ewî çêdike ye. Yani mektebê Necîp Şahîn çûyê îme yani mektebê sirf te se sal xwandî li gundî cere bi alî kalî Necîp Şahîn de hatî çêkirine. Em mêsirikî jinkî Mil Hesen ji Mihîna ye ama Mihîna wî demê li Axda Madînê li gundê Zayîmgê çi didimêne. Em dibînin ki Torine Mifkî jî li wî demê nêzka Yozgatê dimêne. Torine Sêvka yani em ew ji Mifkî ne bi rastî ew ji Mifkî ne ew jî li Qirşehirê nêzka Çîçekdagê dimêne yan naberxê Çîçekdag Axda Madînê bi yani em nabîn bi vasite saet saet nîvek wî demê belkî bi du nîvro be yani we qeste. Em dibînin ki ji kî xey dimire ye vêcere tere ji gundî Bêşqardaşê dizewce ye. Navê jinkê Kinê Osê ye. Kinê Osê re dizewce ye ser lawik jê dewêne. Mirhusî ji vî jinkî ye. Yani Mirhusî ji vê jinkî ye. Ez derbas dixwazim Milîbram. Çû Milîbram ji me re muhîn e mirine xwe 1870. Bavê kale Necîb Şahîn e. Reîzê eşîrê ye. Heta ku miriyê jî li ser eşîrê dastiyê. Em bi van mesiknekî li hûro li gundê Beşqardeş û bîrekê heye, li Celebê na şûn li Perx Çengir bîrekê heye, li gundê Çengir li Zozana Quliyê niha bere Zozana gundê me bi li dere bîrekê heye, ser ana kanî çêkiriye, dewlemend bûye, perexe hebûne, zere wî tene çar siwarê diparistine, em ê vana dibînin yani merikî tornî îdarecî dema îskane eşîr hem naxwazin îskan bin Milî İbrahim diyor ki tima tijne eşîr me qebile xe hem îskan dike ye ama hem jî heta dawî jî îskan nawane em ve mesin li wext dema ku Milî İbrahim dimire li 1870 li Çingirlî îdî konî xe de dimire ye çadire de dimire ye mezara xe jî hîro li Qulî ye mezara rojhilata Qulî ye paşê demek ez min gerê xe kir ez resma yek bi yek bimerîn me demek min gotibû têkiliya wana he Milî İbrahim mîna min gotî dewlemend e naberkî li Yozgatê wî demê gundê Boğazliyan e Qarafaqili nabiye navçeye Boğazliyan e li Yeni Faqili mizgeftek bi nav dakî xe çê dike ye li ser kevrekê ye li kevr dinivîsînê Demek ki sahibi hayrat vel hasenat Rışvan aşiretinden olup Molla İbrahim tarafından yapılmış annesi, adı, annesi Hatice adına yapılmış olup Sarı İsmail oğludur. Kevrek yani mubxat javaki tercüme kırında vıkas. Belki tış gidin yani be sisteme gidin hatin nivisan Müjde havala peskin ancak vıkas mı tercüme kırın. Em mesela iskane yekemine aşirek cinnevi hen li dere dimene. Li Yozgatê dimene. Ji vana hen ji vedigerine tene li gundê ome cidöne, li gundê bulduq mesela qurbekî bi gundê bulduq re tere li cidöye, li gundê kose cidöne. Li gundê sime cidöne. Sim bavkê milî birê me ez daraq bas sime bim. Sim bavkê milî birê me navê xwe dayî gund. Ew li ser eşîrê ye, dema ku hatine li nav Anatoliya Navîn ew li ser eşîrê ye. Milî İbrahim ji lakê wî ye sim vêre diwêne sime sorik. Sime sorik li 1851 di nav konî yani nav konî xwe de dise dimire ye. Li vi dere heketekî te gotine ki sime sorik wexta kone xwe li bazarê jî cîkî li herdî me naberê Omera Celebê ye wî demê derekî bi av bî, bi dar bî, derek bi çêrê bî. Kone xwe li dere çêkirine simê ser jinkî xwe dizewce ye. Şeva bûk derxin jinkî sivte xwe dar dexe ye. Ser wê simê xemgîn duê ye. Eşîrê Omera ji nêzkane mezkinek şînekî dadikeve li ser kone sêvka xwe di berana çi mezkê çi duê ye. Radibe dikeve nav kona diyor ki rabin ser xwe diyor tu serokê eşîreyê diyor îşete bi xemgînî çi gotî mirî ma bimire. Ware dê em tava pêşbigekî ma kêfa te were şûne. Dê em ê vespî xe bi mihînî xe em ji ser kotekî baz dêne gotî kî bi ser pê ket î mihînî din heye neyê. Yani gotin va ye begê Omar ser korte re baz deye dipê ma sim ji baz de. Sim ji baz de demeka hesp ser korte re baz de îxe qeyb dikeye hesp gerdoye sim bin hespe de dime nenge xe dişkene yani juniye dişkeye. Gotina wê ki çend hefte şunda jî juniye xe genî dune simê dimire ama Mirinê Simê ne li herdî me ye, mirinê Simê li Qamanê ye. Cihê xwe li mezara xwe li Qamanê ye. Ê ji wan qal dikine. Bavê Simê jî Nûrî Axa ye. Eger ez ne yanişim bixere. Na Ahmed Axa ye. Ahmed Axa jî hîn dema ku natina nav Anatoliyê navin li herêma Malatî, li Govdelî, Xarpûtê, li Bêsnî dimêne. Li 1824 de mire ye. Nûrî Axa ye, bavkê Ahmed Axa ye. 1797 de mire ye. Ew jî dîsa li Xarpûtê li Xisn Mansûrê li Govdelê pezî xwe diçêrin li dere kone xwe vedikine. Li dere tişkî enteresan heye Nûrî Axa ji Beraziyê dizewicê. Ji Konfederasyona Beraziyê Zirafîkî. Ez bawer im kî malbata Necîb Şahîn wî demê tava Beraziyê ye. Yê hevdu nas dikine, keçik ji hev heyetine, yani bûk didine, bûka heyetine. Mezina ana jî Qavas Axa ye. Êgir gêştin yani bavê hefte jî Qavas Axa ye. Ji Necîb Şahîn şunda bavkê xwe şeşe jî Qavas Axa ye. Ez xwe van jiyana Necîb Şahîn malbatî wî nas kirin bidin. Tabii va pirtûka geşt dest min mixwast Mixwast ez lêkolînekî bikim ser malbatê. Çunkî li derê duyê kî li 1824 demek Ehmed Axa dimire, Semê Sorik bavkê xwe li Govde li dike herdê, li goristanekî, yan ne goristana dike herdê, se bav yani Ehmed Axa, Nûrî Axa, Kavas Axa goristana wana li hêliya hev in, kevre bilind li ber balgiya wana ne, ma ciyê wana belli be. Tabii min got Min meraq kir, min got eceb va mezarna va tiştê ki Necîb Şahîn gotiye çiqas rast e, ne qas rast e yani ez dixwaz ez dixwaz sax bikim çunkî broşurek dest min de tu resim li ser tu nebû. Min got qe nawe min tişkî nedî xere ez ev resimna bikişînim yani ma awa broşure bi nû be. Ma nû be neyse min xev xev difikirîm Min got ez çin dest pê bikim ro roka îdê Remezanê bû hevakî me ji bilka mefat kiribû salê çûne ji ber korona kek Harûn nas bike ji ji Şanliqişle birangê Fahrettin Elîriza çûme ser goristanê çavbûne mesela goristana Müslüman e ama li kêlekê mezara Katolîka ye mezara Ortodoks heye mezara Ortodoks Rus Ortodoks Yugoslavya heye Li mezara eskerên Misliman jî hene, dema Herbê Cîhanê Yekemîn li dere hatin defikirin wana hene. Min mez kir e Ortodoks ey mîna hev in, e Katolîk mîna hev in, e eskerên Misliman jî mîna hev in. Min got aha min got va ji me re îşaret e. Min got îşaretê min va ye ez li ser goristana lêkolîn bikim. Çima? Çunkî hetê wî demê eşîra me koçber in. Na xaniyê xwe hene, Na dar bare xe hene, nav nîşane xe hene. Tişkî tune ez e warim ser goristana xe meskim, goristana gundên me, ez li ser lêkolîna bikim. Tabi li vidare çavkaniyên min jî hebûn, ji wana yek ji ji vir silav dikim Ramazan Küçük Yıldız gunde Bulduq ji gundê Bulduq e. Pirtûka wê Bulduq min avîne kir dest xe. Me ew bi satkê re xwend. Ji şunda dîsa ji gundê Bulduq şoreş jê bi ser hêla Sêvka ew heta Xorasanê çûyê. Duêkê li Xorasanê 60 gundê Sêvkayê heye. Lêkolînekî mezin ser çêkiriye. Ana tabi min re bûna alîkariyê ama min got ez bi serî xwe tişkî amatör çêkim. Seba wê jî min got ez ji ser goristana dest pê bikim. Ber wê ber çûyînê gund jî yani ser lêkolîna dest pê bikim. Min nava Gövdel li înternete geriyam. Gövdel ez du dara dek hatim. Dixwaze hingê ven Necîb Şahin duyê ki li Gövdelê giredayê Xarpûtê. Ez mesela Xarput, nêzî Xarput çend gövdele hene. Toplam li Anatoliya navîn yani li Malatya, li Sensûrê, li Maraşê çend gövdele dixwaze ez ser tewana bibînim. Ez deka du gövdelê hatim. Yek li alî Dersimê ji qezaya Pertekê gundekî biçûk e. Ya quncikî çiyê de yani 10-20 mal hene tune ne. Duyemîn jî li Doğanşehirê Malatyayê nêzika Bêsniyê nêzikî 35 kîlometre ji Bêsnî ya ji Golbaşî dûrtir e. Min got ez ji ser Facebookê hena bibînim ez jê pirs dikim. Min du kes dî. Ji alî Pertekê min ji karê yani mezinekî me bû min jê pirs kir min got ez ven mezar digerim min got li ser pirtûkekî ven derbas ye te qet tişkî ven bîstî got li ba me tu mezarê ven tune got. Yani gundê me zaten çûk e got bi paş ve ava bûye got. Yani o qas ne mezin ji yani ez li gund ji mezin bûm got ama tu mezar nedî. Min spasî xwe jê re kir min hevala gövdele min jê re yani em melet min jê re nivîsand min got min pirtûk jî jê re şand min got mesken min got durê min venga venga min got ez li sê mezar digerim min got li ba me van qal dikin îş li ser pirtûkê min pirtûk jê re şandibû got ho ho got birango got dixwaze warê bo çavê xemîz got vadere heta dev tijin mezar. Min got vî ev çing duyê ye. Got wala heta dev tijin mezar e. Got hema em ê nizanî. Mezar mezara Müslümanê berê berve qibleyê ye. Kevrê hene ama ser nav nîşan tene mesela dî mezala Ermana hene. Em dizanin li ser xeçê ye mezara Ermana çünkü Ermen ji xaniyê xeya bûne heta wî demî. Ama dî va mezar mezara kene em ê nizanî. Ser wê min gund ez çûme Türkiye li peyzî min got ez ê fikrî xwe bi birangî xwe re got birangî min çûk bi eyî xwe re got birangî min got kî li ser girê bozan got mezar hene got. Sifte hemen yo dere mezkinî. Na video kî me heye. Pırra Pırra va bütün vê kasetayê me. Erê min va videoyê kişandibû min li ser Facebookê parve kir. Îro sayê wî video de me bi kek Harûn va me qerar dayibû bername çekin. Na videokî din heye kelekê me bîlîze ez qale bikim me ew goristan çi ye milûkî diyê erê. Va kevre kevre goristan li ser girê Bozanê ne eşîra Cûtka ye li alî qî golê xwe ye. Ew kevrina pir min înteresan hatin min got va mîna va kevre fêdere li gundî me jê hene. Yani li gundî me jê hene. Me mezkir bere kevre bera berve qible mezkê. Yani mezara Müslümanan e tabi biko em ji xe êmîn binî em ji her ji xelkî gund pirskinî. Em çax bûn hatin nav gund me kalekî dî kal ser motora cot motor yağ dikir. Me jê pirs kir ma got selam aleyküm xala min got xala min got li ser girî ana min got mezar yani min got mezareke min got mezara me ne got. Min got yani xala min got ev mezar çend sal min got li derê got nêzîkî 200 sal li derê got. Ser 200 sal lê got. Hatta got ape yani wek mîna vî mezarê ecer e mesela tu dizanî ki va mezarek ecer çêbîye. Ma va li ser ekrana dast de ozan ew resmi paşî. Neyse. Min got yani çi dizanî ev mezara wê got apkê dakî min li derê hatî defin kirin. Tabi em çax bûn hatin ez min got ez ser internet ez ser gorî yani ser gora yani mezarê girî bozan duêne çi. Wî demê li sempozyumekî li Qûriyê çêkirine. Profesorek hatî li mezara Mesir gotî van mezara ta ji Asyayê navîn de hatine Tirk in. Vana Tirk in ya em dizanî ki wî demê Tirkî hatin kî şaman. Ta eleqa xwe Müslümanî tinin. Ek gund jî yani şik nebirî neçû nav gund pirs nekirî van mezarna çi ne wa jê heye heta na çima dastiyane. Tabi çend peyam ji min re hatin gotin wek mîna van mezarna se çar mezar li dor girî bozan hene belkî ez îsal şansa min heye xer ez cigdin her mezar cigdin bibînim. Ser ve ez çax mat min gund. Na vîdeokî din heye. 220 sal, 221 sal ve kurulmuş. Öyle. Evet. Ve gunda ber doşun bir kurulmuş, ber beş kardeş ve der kurulmuş bir gunda. Bir de göçebere bir zamanı da başlamış. Göçebere bir zamanı çadır düşünün ve dere dağıttını. Ve dere yerleşme bir gündi 221 sal ve gunda bir kurulmuş. Ji ku hatine? Çarxerê ji Meraşê hatine. Ji Meraşê hatine. Boğlarê ji Bînboğa hatine. Disa aynen Meraş Elbistan'a. Evet. Malê Boğa jê ji Erzurumê ew Bînboğa kuyê ew bî. Wê derê hatine. Belê Bînboğa tamam. Peki Gord mala Gorda yê nav çing dane. Lê mala Gorda navê xej dane ser bû. Malê Gorda tamam lê bêjiye. Malê Gorda ê ew. Ala belki o zaman Halabe'de hatine. No. Gece ki hatine. Çünkü biz Adıyaman'ı. Adıyaman'ı hatine. Mala Gorda. Mala Gorda Adıyaman'ı hatine. Mala Torna Adıyaman'ı hatine. Çakar manı yalnız Gordi dağıtı ve dere, iz ve dere düşe, Gordi ser başet ve dere yerleşmiş. Ne çü? Göte bu dere, göte şunu eştire. Suye derberjir terne. Li derberjir terne. Göy eştire, li bir prel ve der kodmuş. Bunu düsü biz yet zara vakutat ve dere kodmuş. Guraşko. Guraşko ji harrane otine. Şunda hatına Arakür öte Arakür öte aslı Arakür'e yürüge. Erê, me vîdeo destpêkê de e deng kirî apê min Husn, Husnî Bildoyê Hemigule merikî zana bû, pir ji mezine xwe pir tişt jî bîstibû behs dikir her heta îro jî tiştekî em dizanî jî wî ji me re behs dikir. Ew jî esnaf bû wek mîna Ramazan Küçükyıldız bîm her tişkî bîstibû qeyd kiribû wek mîna Osman Alabayê Cûrikî her tişkî qeyd kiribû. Tabî na vîdeokî me dinê heye. Tabî ser wê min destpêkê lêkolîn li ser mezara kir ez hatim ji zozanê gundê me derbasa mezara din bûm va mezara em vê re dêne mahlê torina ye. Min kevra me mes kir kevr yanî bala min kişand kevr yanî gor mezara ne yek in em bînî yanî gor dûzanekî natine dîtine çi degatî ew kirine ma sêkî ku şûn bê li bi. Yani me wextê em diçûne goristane wextê ez kurî bûm min ji mezina pirs min digot va mezara kê înge mezina me digot va goristane vî kesî va goristana vê kesî yani behs dikirin. Min digot eceba çiqa çiqa yani nav nîşan li ser tune ye xwendin tune ye koçber in. Mezar pirî kevn in. Bo wê jî yani mezina me dizanin şûn dizanî dizanîn me ew kevn paşa li Qereçdaxê jî dîn na vîdeokî me dinê heye. Li ser vî kevirî xaç hebû, xaçê bi keskî jê kirine. Vana mezere Qerecdaxê ne. Xelkê Qerecdaxê. Mezere Koçeratê ne. Erê, ji bo vîdeo ji kek Atilla Yalinqiş re spasî xwe jê dişînim. Tabî min mes kir ki li mezara me torna jî mîna kevre mezara Qerecdaxê ew duyekî xeç li ser e. Ji wî kevrin ez dibînim ki li vidarê li eşîra me wext dema ku meyîdê xwe cenazekî xwe bû kevr elela de çi dekatî ji stûna hemamê bî Roma bî ferq nake. Wî dikirine kevre mezara ma sekî tar tene ma cibê li bi. Min got eceb tene li gundî me venge ya jî li gunde din jî venge ez ser ve çûme gundî Kose û Celebê jî. Li vidare resmî pênca bime nozan. Ere min vana resme gundî Kose ne mezara. Me mezara mîna gundî me min loderna jî dîn. E Celebê jî bimêrine resmî şeşa. Ere. Va ji goristana gundê Simeyê Celebê gundê Necîb Şahîn e. Tabi ev mezarna em mezgin va mezara kevn e. Va mezara kevn e, mezara nû jî li perê alî mezarî kevn e. Min pirs kir yani va mezar çima va xerabe ye? Diyê ki dema ki li Anatoliya Navîn li sala 1940 nexweşîkî peyda diye ye lê çima manî vek 60 merê ji gundê Sime dimirine. Sewa wana mezarekî nû ava dikine ew kesna ji lûdere dikine herde. Min ji gundê Sime şûnde min berexa da ben gundê bulduk yani gundekî Sêvka ye me bîstibû yani min pirtûka Ramazan Küçük Yıldız Xale Ramazan jî xwandibû. Min got ez bixev Xale Ramazan bigînim ama berê wê ez mixwast ez vîdeoyekî ya ji resmê goristanê bikişînim. Sewa wê jî ez herim li ba kek Ramazan agahdarî bibizim yani sêvkî ji ka hatine, malbat ji ka hatine, çi karî kirine. Na vîdeokî me dinê heye. Erê va mezara Gundî Bulduq bû ji mezara Gundî Bulduq şûn ez çûme ba kek Ramazan me em rûniştinê me qawe nexe vexe nêzîkî du sê saetan me sohbet kir ser lêkolîna xe min vê re min tişt pirsî min got gunda Sêvka li Semsûrê hene hene qala çend gund nav yani nav çend gunda hilda ser wê min xatirê xwe jê xwest min got hema min got xala min got tu çin çûyî Adiyamanê yani yani te çi kir yani yani em got ez kevra mezel ez teqîb biterim mesela te çi teqîb kir ma vîdeokê me dinê heye. Dim ez zora derbasa ewkê bûm. Ez hatim û ez her mağazê bêsniyê. Li kağıtê min veng li însanî wan mes kir, zimanî xe jî pek bezimîşe me navê. Ez hatim bêsniyê ki bêsniyê eynî kurmancî me. Tam bêsniyê gundê xe beya ez bê min dapazde gunda ez çax bûm. Ya me got li vê derê yaşlı ne wene xer em yaşliyê were dankinî. Yaşliya rêndi bi min re yardimcî bûn. Heta ez çûme gundekî, ez çûme gundekî î yaşlı bû. Bi min re navê min pirs kir, min re got Remezanî Birazî eynî veng ne li em veng got Remezanî Birazî got mezin e me digotine em ji Haymanê hatinî. Ê min jî got amca min got e me jî dûn em ji Adiyaman hatinî. Got ez ji te re qalê wê bikim. Got mezin e me digotine em avînê diçûnî azê Haymanê pez me li wa derna diçerî satin ew ka xe kare xe pez e wî zemanî hiştirin satin aynê got me jî veng yanî hiştir bûne ê me jî satin aynî hiştir bûne. Got em diçûnî datinî got paşê got 1850 ciwarında ku ewkuk derketî îskan qanûnu. Ku îskanê ku em li vir manî ku ew jî li wir man. Ku mezine me digotine ya û meriyê me gî li wir in. Ê mû gunde we mû hûnê reşûne mû gunde we vê re duyêne çi goyê gunde me re ji duyêne gunde koso. Got da du gundên me Kosayê got li vê derê hene. Got wana got ciyê baliyê ewke ne. Bêsniyê ne. Dudu yalnız goyê li baliyê Çelikhanê ne. Dudu. Min veng mês kir demekî va goçêk ji wir de atî. Atî ne goçka yaqin e. Yani en azından 1600 1700 lere dayanır. Çünkü kalî min re diyor ki Em duê mezine me jî nedizaniye ka em kîngê. Ê min jî got mo ê bazen qalê surgûnê falan dikine. Got na got surgûn ne got. Esna got ew ya got ew bölge got kurmanc lê dimane. İşte yani fazla yani bir bilgi fazla bir bilgi edinmedik yani. Yalnız yaşlıye wanê pirexê duêne ke em jî ji Haymanê hatinî. Ewel Haymane meriyê me ne. Wane ke ez dûmê reşûnê ke ez vê re deng dikim. Erê kek Ramazan gotibû ki min ser zimanî ana lêkolîn kir yani ez çûm dengkirina ana min mes kir rabû nûştina ana min mes kir eger mîna me nexere ez lê hîn bûm ki ana ji videre çûne ya ji em ji wir dere hatine. Tabi xale Ramazan qala tişkî dike diyor koçekî 200 300 salî ye ez diyorum bek hîn zû be jî. Yani videre kes nizane gor apê min Husên Rehmetê wî jî digot 221 sal va röportaja xwe li 2017 kiribû yani gor hesê wî 1787 86 87 wî demê gund li Anadolê navîn hebûne. Ama bi statûyê gund tune bûne. Statûyê resmî mesela gundê me em ê dizanî ki ser 200 salî heye statûyê resmî 1840 50 Gundê Bulduk bi derengê ci bûne gor statûyê resmî li 1854 yani ji qanûnê îskan qanûnê şunda pê şeş sala şunda gundê Sime 1839 mesela ava bûne ama em ji dizanin ki ber wê ji gund hebûne çûyîn hatin hebûne badara cî anane. Nes ez derbase mijarê xwe bim dîsa Ji ba Xalê Remezan rabûnê min wî demê li Portugal kek Remezan dixwandibû digot ya min li Portugal şoreşê jî de ji min dî digot demekî koça gundî bulduk mala bûklî vêre dên li Omera mane li nava navenda Omera na kanîke heye avê hîngê heye. Na şûnê mizgeftê de bera kanîkê hebû, kanî çekin bi navê malê Buklî tê xwendinê. Na ew kanî rakirine perê halê mizgeftê. Ew hîng dasî bi navê kanî malê Buklî jî tê xwendinê. Tabi vana sewê ave didine hev bi Omar ave bar didine terine Xabûra. Li Xabûra nêzikî 50 60 salî dimene. Bi Xabûra keçika didine dibine xisim li derê nêzikî min sed 150 mezere sêvka li derê dî. Ma ew ji şoreş reşî bîstibû na vîdeokî me heye. Ere min dîsa ji Portugal kek Ramazan xwandibû kî demekê koça gundî Buldiq li cî na ciyê Nasirî Încovê li dere jî gavê mane di Portugal de behs dikir digot li dere jî goristana Sêvke hene ser wê jî tabi em çûnî Încovê jî me ji esnafê gund pirs kir me got goristaneke em ven digerinî kesî nedizanî der yani li paşê yekî ji me re tarîf kir got li paş petrola got nav perqe de got mezere heye bere demek em kurik bûn em tirsan didanî digotin mezera dergûş e merin li derê na vîdeokî me din heye. Ere tiştek min înco vedî ev mezarna min dî ema ev mezarna ez pir xemgîn kirim ev bên vê xudanî tişkî veng e. Cîg we ev mezarna 20 metre jana şunda qawekî ava bîye li dere xortî tabê ez tişkî şun nakim bêm yani ne prensîba min e ema Qawekê hêlekî, goristanekê hêlekî yanî qe newe ji miriya natirsin ji ez sax bitirsin. Min ji yekê pirs kir min got çima va yani va mezana di vê halê de ne got va mezana got ber wê ji got qilêre gamara înco ve dat li kêlekê va mezana bala dikirin yani bala dikirin adara tiji çop bû. Na paqij kirine kirine hewla me îçê hewlê de baxçekê. Eger rojekî me şo kir, eger me îzin hena ez dixwazim bi xudanê qawe re ya ji xudanê wî arezî re deng kim. Ez dixwazim ev goristana em çekinî. Qena ji me qawe cuda be, ma miriyê me bi cihê xwe de bi rehetî rakevin. Tabî min geraxe li Qonye tava kir şo min got li eceb li eşîre din çi ne? Yani min got tamam mezara me vene li hevdu êpê êpê hevdu digirine. Çünkü tu ser nav nîşan tine ema çêkirin kevra me eskî tim kevre bilind li ber balgiyane ya ji li ber ningane dora wana bi ya bi kevre çûk çêkirine ya ji tengî bilind çêkirine bi xaliyo yani xalî dayne ser hev qûç kirine. Em got açkî bava xalana xerim ez çûme çiçek dayê. Ez çûme çiçek dayê li gundê Xeledîna min got ez mezara Xeledîna mesela li vir vîdeoyekî din mêskinî. Me dike xeb qerbaya ger ve xelkê ez nare Me got rezal qurban serî xelem mal çûne te me tikî te bimre Dem gol hevane rezal qurban متکی خب قربا بل بربینه خدا دوسته گزر که برده خدا کبر دوانه مگو رزال قربان سر خلا کزنی نا رزال کگی من نونیگی نمیدانه مگو لکت رزال قربان لکت گزین بی مرد قربو گریه من بخطه مگو گل که مقربانا پیه قول ساعته زاد که مسلمان قربان بابک وانا على دیار قربته. Ere ez çûm Xaladîna Xaladîna xalkê min min goristana ji mes goristana ji bi goristana me ve hevdu digirin. Goristana Sêvka ve yani ya Bulduq, Înco ve Gundisime hevdu digirin. Min got ez li vir tiştekî bêm wextê ez çûme Xatûnoğlu yani Xaladîna min berexa dayê bû Çiçek Dağı. Min berexa dayê bû Çiçek Dağı mizgefta Mustafa Beg. Mustafa Begê înco mer mixwast ez bibînim min merak dikir. Salê çûnî bala min kişandibû. Min qala înco vekiribû min got vê xudanî tişkî vengê işte. Xudanî vê xudanî tişkî venge li goristana Necîb Begê Mustafa înco Omer jî yani hundirê mizgeftê de di kevre. Qere çax kirine ev mezarina tehrîb kirine. Mizgefta halekî de perîşan e bixele ha yûro xelî ha so xelî ez duyeme ki em nayên xwe dane dîrokê xe jî em nayên xwe dane dîrokê mezara xe jî goristana xe jî wa jî tişkî pirî bêş e na resmekî me heye. Erê, demek ez çûme Celebê min resim kişandibû, min fotograf kişandibû, va kevra bala min kişandibû. Digot Celebê Sarî Îsmaîl Qizil Rahîme Ariqa. Min destpêkê de min qal kiribû Sarî Îsmaîl, min got kalke kalê Necîb Şahîn e. Sime Sorik vêre duyêne. Va jî newiyê wî ye. Sime Sorik lake Milîbrê me. Lake Milîbrê me va jî keçika Simê Sorik e. Tabî va nîşan da min. Min got min destpêkê de gotibû kî ez min dixwast ez gotina Necîb Şahin bi rast bikim. Acaba çi qasî rast in, çi qasî ne rast in va nîşan dawî bû min. Demek ez çûme çiçek de min berexe dayî bû Qere Faqilê. Tabî wî demê min got kî Qere Faqilê berwê min lêkolîn kir min got Qere Faqilê min ez navê kiriye Yeni Faqilê. Ez çûme Yeni Faqilê min ji esnafekê pirs kir min got mizgefta we ya herî kevn kîjan e? Min ez nav çarşiyê de bûm min got vaye got na vaye got va mizgefta 50 60 salî bû. Eg em duyênê cîbûnê siftê got li periyalê jûr gund got yani qezê got her ro dere got mizgeftekî pirî kevn li derê ye. Min berexe de berve mizgeftê tabî na hîro resmekî me yê heye resme 11. Na nave, nave. Min neyse mişan min îdin destpêkê lêkolîna Necîb Şahin kir ez dîsa dixwazim bi sira sira warim. Ew resmê vêskê min gotibû kî milîbra min li çinge li dimirê ye nav konê xwe de gorê wê jî yani mezarê wê jî dikine mezara rojhilata qûlê ye. Wî resmê bimêne zehmeta te Ozan. Êk vêskê. Na. Êdin. Ere. Vadara goristana Quliyê ye. Tabi ez lê geriyam a goristana ber tiji bû. Yani tiji bû goristan bû yani tiji goristan bû. Demek şaredariyê Quliyê ya jî Konyayê mezin baxçe çêkirine gotineke em vadara tengê ci jevkinê mezare kevn pir taxrîb kirine. Kevre mezare hanî bilind heyene ama êdin ê tune ne. Tabi min tu nîşan ji milîbire negirt. Serve ez çûme Çingirlî min got ez resmê din Ozan resmê din ya ji video. Na video video. Pardon video. Erê digotin ki bîrak kanîk milîbram çêkir li gundê Çingirlî yanî Zozana Quliyê bere Zozana gundê me bû. Li vî kelekî bî na rakin li perê alî re ew kaniyê bere tune ye tabî birangî min got ki ya çind nê bira te min got ne bîra min qe nedî. Got em bere datin ji gund datin videre me herî xe dişuştin me xalî xe me gelte xe dişuştin. Wê ji wê şûnde min lêkolîn kir ez çûme gundê Bêşqardaş na resmê bîne ser ekrana Ozan. Er. Gundê Bêşqardaş ez çûme ser kanî şivana pez av didan min ji wana pirsim got kanî gundî we herî kem kîjan e? Got va kanî got yek li nav gund heye ama ew ecer e got. Yani ew nû hate çêkirin. Min bere şûnî va kanî nû kanîkî pir kevn e bû. Yani bi kev re çêkiribûn yani çamur bû îhtê bîra min belkî 1000 care der, ji ber derbas bûm ama hinge bala min nekişand çünkü min va gotina Necîb Şahin nedizanî. Min Mîlîbram nas nedikir, min Necîb Şahin nas nedikir. Ser wê min îdin dest pê kir min got ez. Tarihe berva gundi simedim. Ez çûm gundi sime resmê daha ozan. Ere gor gotina Necîp Şahin şûnê vî perqî niha bîrekî hêbî ser kaniyê çêkirine va kevre beke bîre bin jî kevre ser girêkê hene ser Yunanî kevn nivîsandine. Tabii me nikare em tercüme bikin. Bi alî ustekî ji aqta madenî yanî demek ji cibûnê şûnda ji têkiliyê xwe bi aqta madenî nebirine ki xisme hev in. Li vi dere ave yanî orqekî jê re çêkirine. Na mixabin ew ya tune ye ew ya îdir rakirine. Dîsa min tişkî ve nîşanekî nedê ew ser kevra bi kevra re ma min got demek ez çûme Çîçek daxê min got ez bere xeçik ber ve qere faqirê. Are qere faqir ez dixwazim mizgeftê bînim kevir resm fotografî kevir bikişînim. Hala ew rast e ne rast e çikî wê bînim resmê bîne ser ekran ozan. Na, na vanana. Ji vana şûn di ozan. Mizgeft e. Neyse ez qala mizgeftê bikim me perexe dayê bi qere feqirê hetingê ozan ji meske eger dibîne ma mizgeftê jî ji me re bimêne ser ekranê. Er, va mizgefte li Yeni Faqilî tabi ez çûme hêla mizgeftê mizgeftê derê xwe girtibû ez îza kevir gerîm. Ser derê mizgeftê de kevirkê heye kevirkê heşinê heye bimêrine ozan resmê din. Ya mizgeftê du sê keye bû. Er, kevna rind xwayî nakeye va deriya mizgeftê ye girtî bû. Yani ew jî xiraba bû. Ek mîna min bîstî du se sala ber ve ji Yozgatê çûne gundisê me gotineke mizgefteke we li dere heye. Î xirabe ye. Ma va kevra dast ozan zehmeta te. Tabi dêneke ew xirabe ye wan peren bi hev bigîn em mizgeftê bi tamîr kinî ma nexele. Tabi dî kesî destexe nav te berîxe a merina sûxar ji va çûn. Min va resma va kevra kişand min got ecaba ser çi hat nivîsandin yani meraq kir min got ecaba çi ye. Min resim kişand min ji hevalekî xwe re şand ji ser WhatsAppê re. Tabi ez çax bûm çûm Anqerê min resim ke bi hevalê xwe li mand bi devkî got ya got Xatîce Hanim heye Milîbra me heye got. Ama got bi va bi tamam bi Osmanî zimanê Osmanî ama bi sîstema rîka hatî nivîsandine. Yek ji ser kevr boyax kirine pir neyê xwendinê ye. Resmî din hûna ser ekrana tercüme hebû Ozan. Er. Li vi dera me hatibû tercüme kirin tabi mînak min gotî sahibul hayrat vel hasenat axzê rast e nivîsandî Rişvan eşrafından olup Salih İsmailoğlu'dur. Sal 1253 gor takvime Rumi 1834 in. Li axzê çepê jî Dağlıoğlu Ömer Ağa biraderi Yusuf Ağa. Va bala min kişand min got tamam hêlekî e me sêv kane. E din kî ne? Yani belkî mizgeft tene ne paş mizgefte kanîkî hebû kanî jî çekine kanî jî kevne. Min resmi mixa min resmi dere nekişand du jin li ser kanî bû xalid dişuştin min got ena min tengî şaş fehm bikim ma teşqele der ne ez jûr dûr ketim neyse. Min ji heval ez derbasî Anqerê min heval bi devê xwe tercüme kir paş ji van mesajê ji min re hat min got qozano ji miçkî mesin dalolî kî ne. Li ser înternete gerîm kî malbatek ji qozane ne. Bi Qozanoğluyê ve meriyê hev in ama bi reqabete de ne. Hata ser kutiga ana yani malbata ana soya acı vana duyêne ki ew malbata me Qozanoğlu jî duyêne ew malbata me ye. Min li vedara dî ki vana tev hev li vedarina pez diçerandine. Her çiqas bi naberê xwe em bênê 20 yani ya 30 sal bin jî vana bi tev hev hatine li vedare bîrî çekirine, kanî çekirine, mizgeft çekirine. Tabi va kevra min tercüme kir şunda nave Sarî İsmail Mola İbrahim Xan şunda min got. Heta na tiştekî Necip Şahin gotiye rast bû. Min got ez mecbûr herime Malatî. Eger min li dana tiştî dî dî. Min nedî min got eya ji min re gerek be ez ji xwe re ji wan vegerim werim. Min bere xwe da berva Malatiyê na vîdeokî me yê bêdeng heye Ozan. Ere me xwe bere xwe da bi bere gird li ew tîşortê kesk hevala min ji Almanyayê ek min têkilî ser Facebook kiriye ew bû. Wî got ki ez peyîz li gund berva min warim. Tamam min wî tenî. Em çûnî tabii em temel da nesûne ji arebe da me got em iş yani karî xem meskin em li kolî xem meskinî. Got li hewlî got vî merkî got goristanê hene. Tabii em çûnî me merhaba kir li ser nê bû gotin dawet kirin min got em derbas hewlî bûn navberê yani navbera xanî hewlî bek yani meze goristana 20 metre he tune ne. Me jê pirs min got yani va mezarna çi ye? Hatta me jê pirs min ji ku ne yani min xwest ez xelkî govdel nas bûm ji ku hatine. Got eslê me ji Sîverêke got. Em ji Kurmanc ne got. Ta 1890 got kalê min hatiye vir got li vidare cibî got ama demek hatiye got du se mal hebûne. Kalê min sirte li ji gundekî jêr heye nave xe Kapıdere ma nave malbata ji Kapıdere ye. A gunda ava kiriye jor bar kiriye vêdare kiriye zozan. Ji şinde ji em çûnî ba şaredariye yani serokê şaredariye Gövdelê her paşiyê em bûn nîvanê wî me ji wî jî pirs kir. Na ew ji nav bar were serekan nav dewamê vîdeo da. Tabii me jê pirs kir me got yani er ez ji şaredariye gundî Gövdelî bî. Min jê pirs kir min got yani malbat wextî ku hûn hatin vedere kî kê hebû got wextî ku em hatin vedere mala kê hebû. Min got yani navberê hatinê ve malbata çi qas got yani em bênî 5 sal belkî 6 sal got. Ama malbata duyek duyemîn hatiye li vir ci bûye em bûnî got ama cubûnî gund gorê ser rê me li axzê çepê dimeyê ew berjêr e. Ew li berjêr e tabii me jê pirs kir me got aslê wê ji kê got em ê cêlkî got ji çêlikana hatine got. Me jê pirs kir min got aslê we çi ye yani kurmanc in tirk in sunî ne elewî ne got kurmanc elewî ne. Ama mixabin ew gunda ne mîna gunda me em bênê hevdu nas dikine her yekî ji cîkê hatiye heta hevalê min Almanya jî got em ji Xarpûtê hatinî. Em ji Xarpûtê hatine got mixabin yani ewna ne meriya hev in hevdu jî pir nas nakine cî cî hatine li gund cî bûne. Kesekî dîrokî xwe dizane tune ev kurmanc jî bi zimanî xwe bîr kirine asîmîle bûne çûne. Tabii li videre ez dixwazim resmekî bimêrinim er. Em çûbûn merê sifte min got ya torina axayê gund bî. Eg gund ava kirine li hêla malê wî mezer me va mezerna resm dîbûn. Va mezerna bala me keşandina me mezer em digerîn nevana bûn. Çünkü mezera me belli bû. Digot sê mezer li hêlê hev li ber belgiyana kevre mezin. Belkî kevr mezin tune be ama sê mezer li hêlê hev vana pirî bela bûn. Va mezerna pirî bela bû bûn. Me jê pirs min got va mezerna çi ye? Yani mezin re digotin çi? Got li dere du dol hebûne. Du dol li derekî qî mezer yani qî goristana geştine hev. Vana na vana da hingek derketî vanê min li viderek kirine herde ki ez wê na bawerim. Em dizanin ki ew coğrafyayê na Gövdelê tê de nêzîka Akçadağê ye. Li gor qeyde ber ji tu mezkî ev gunda bi gunda Elewî Türkmen xay dike ye. Tabii niha resmekî din heye Ozan wê bimêrine. Er vana goristana. Tabii em ê dizanin ki li Akçadağê pir tişt bûne ji serildana Velî Paşa şunda jî li dare kurma yani kurmanca Elewî bi dare zore xwastine bi surgun kin bi Müslüman kin pir merî hatine kuştine. Ya jî mesela Ermene heye mesela Ermene jî wî demê mezara ebên ki Ermene zeytûne venda bûne mesela. Ez bawerim tişkî wenge mezin bî çünkü vana mezar komkujiyê ne. Carna hene mezar bi em bêne bi sî meriv te şû bikî bi hev re têkî çim goristane. Em li der ne bawer bûn ma got va ne va dere ye em çûn mezar din na vîdeokî me heye. Ere vana mezara govdelê gendine mesela. Ma got mezara me nemîne mezar vana vana kultura me ye vana jî tamam nav nîşan ser me kevrexe jav cuda ne. Va mezarna jî yani mezara 150 sane em dizan ki mezara me 150 sane tene bi kevre hatine çêkirine. Vana jî bi vî şekl hatine çêkirine. Vîdeokî din heye ozan zehmet te. Na, navaye. Navaye, navaye. Ez var mı vir navaye. Belki resim bin Ozan. Çünkü mesela. Neyse derbas biçu. Ma bime. Serve doradın re yani wî şev em hevala ve rûniştnî tabi me sohbet kir me got em ve mezar dikin xortê gund neçîrvana gund şivana gund geştû ba me hev me sohbet dikir me ji mezina pirs dikir tabi me got mezar e neçîrvan yekî got ki li dere got çeme berazê ye vir çeme berazê çeme berazê got çeme berazê gotina kek Ramazan hata ya ji şoreşê ji qal kiribû çola beraz hate bîra min. Mugo beraz vana diyor domuz deresi. Yani çema berazi, berazi hayvan. Mugo acaba mugo berazi dim va be hevde tişki bigirin. Mugo mizani çünkü Lodara Nuri Ağa diyor biz berazi ra bijineki berazi ra dizavceye jirka xawi dudiye tekiliye vana heye. Mugo az bawerim ki adarek şuna em digerini gotina berazi jurteye. Mana berazi jere go na video veske bimene zahmet ta ozan. Ere em çûnê perî halî gund bin gerekî mezin em berjû çûnî tabi me va şûnetî vana şûne konane min got ba me şûnek em lê digerin vaya bû tabi şûne kone hene şûne çadire hene tu bê mezer hene kortê hene yani kortê em mesela 3-4 metro yani 5-6 metro pambûniyê heye nêzîkî nîv metro metro jî kûrbûniyê heye tabi tijî bîye vadara derekê însan destê xwe pê nekiriye. Sebebê jî veng mayê natî giyarîne ama devara maletî derekî jeolojîk derekî erdhejiyê ye mixabin leyê te ye nav gund baranê dibare ye bayê te ye kî edarê pirî sar bû dev dev dawiyê em hatin ser se mezara ew se mezarna jî li hêla min em ê fotoğrafê bînînin ere vadara ye em hatin ser mezara va ser mezarna mîna çara xwe ne ê paşî kevrek tenê ye ew sê mezarna wek mînak Necîb Şahîn gotî sê mezar hêlê hev bi kevrê balgiyê bi dirêj tabi ê bi ba ya ji bi avê bi baranê bi berfê îdin hêlîne ew nabû. Em bêkî yani min goya ez çûma du sê mezara li der yani tu mezara din jî tune li Gövdelî. Bi hîstê xwe ez çûma ser mezara min got vadara mezara me ne. Çünkü ez mezarna ez kişandim. Ez birim öderê. Ser wê jî ez xeyidin êmînim ki ev mezar mezara Kavas Ağa, Nuri Ağa, Ehmed Ağa ye. Me lekolnekî ven jî kir, tabi amatör e, dixwaze hingê em li ser biskînî, pir bikolînî. Yani dest min yani wek amatör biş keskî xe jî ancak min ven sax kir ama ez bi xwe bawerim ki ewna mezara mezara Sêvka ji malbata Necîb Şahîn. Erkek an. Er çend nokta ez li vira lê zêde bikim. Me di programê bere de qala ew kê kiribû. Me gotibû ji sala 1800 şûnda eşîrên me êdin zivistanê berva Helebê nabine. Zivistanê li axzê golê xwe paşa da kirine bar bû terine zozana terine yayla berva Habeşê. Habeşî mintiqa Zara yani Koçgirî ew derna ne. Niha em dizanî ki li wa derna li Zara li Koçgirî îmra li wa derna gundê Sêvka hene. Tabii ê kirî her wa derna pirskî çend gundin çi qas xebera xwe ji me hene ji Sêvkayê me hene tune ne. Wê min got ez bêm. Ê du mesele me qala Hecî Begê Osmanzade kiribû. Hecî Beg me gotibû ji eşîrê dîne nav Kürteyalê Cemiyetê de ye. Salek va broşurê Necip Şahin yani salek qala wî tê kirinê ew jî eynî sal in, salê 1900 ne. Va her du broşuran her du kesana jî dibe em li vira qala malmisadis bikinî, mala wî ava em spasiyê wî nî. Ew kesekî lêkolîner e arşîva da zû da ta berê si salî di ber vê belkî nod û diya nod siya cara siftê ji min pirsa Hecî Begê kiribû bi xêra wê me derxist ki Hecî Beg kî ye mesela Hec Heyder torina bilika ji wî resmî şûnda va tiştana derketin disa resmî bava broşîrê Necip Şahin jî wa salana malmisanij di arşîvekî de dîbû şandibû ji Nuh Ateş re Nuh Ateş wê wextê kitaba xwe derketibû nod û diye di kovara Bîrnebûnê de yani dergê Bîrnebûn de hejmara dudiye de li ser vê va broşurî Nuh înformasyon dabû li ser sêfika got qala vê broşur kiribû ez ka min xwest em li vira spasî malmisanij bikinî. Em mês dikinî niha navbera me min û Fuat da yani si salê heye tiştek min meraq kirine tiştek min pirs kirinî ji me şûnda neslek din tê ew meraq dikine ji şûnda em mês dikin me li vira nexwest em bibinî mesela ê dewlet yani torineka me dike min perê pirs dike em kînî hîn salê xwe bîstin dor bîstî rane li vira tiştek ji ê dewlet derketî gundê me derdikevine heta 1851 ama li vira çi heye li vira nivisandiye dibê işte nizam annesinin annesinin yani bapîrê xwe daka nizam bapîra bapîra wê mokî dibê mokî kî ye mokî mesela remnûyê mês dikinî niha ji min pirs dikin ez dizanim ke ev moka şîxê ye ji malê kê ye pîrka kalkî bapîrê min e yani neslê me şeşa ye disa li vira em mês dikinî carna ki însanê me yek dunet û gerin her kesî bini tiştekî dinivîsine dibe Allah rahmet eylesin Allah rahmet ama yani ne zorek em bi du gotina be jî qenebe bi zimanê xwe bên yani kî ye lawkê kê ye pismamê kê ji malê kê ye vaya ew gotinek yani milletê din ew kê ye dibê tekerî pêşî ku da çû tekerî paşî wê de here. Em mîna tekerî pêşî dibek em tenikê wezîfê xwe cî bînî. Yek jî bi ser va mesele va programê ke ew kê mêrandî Fuat kêm zêde min bîstibe ama min veqas bi detay nezanî ev mezerê ê bulduk be ê dinê li Boğazlıya nebe yani li Yeni Fakılı be. Niha yani tu ew ka me tune ye tabii me qusrê mes nekin yani naxwazin şorê ji xwe mestir bênê ama yani ez mês dikim li ser sosyal medya pir cara dibînim me pir em dûr nebinî yani ê ji me însanê me sêvkî tu mês dikî tu bê nizam li Afrika nizam ji kê re kanî çêkirî ê din tu bê nizam ez li kê der nizam çi xêrê bike xêra we giya qebûl bibe me xêra we bikin ama dibe di ber giya xêr em ji xwe re bikin. Em ji mezinê xwe re bikinî yani navê programê me şeva înê ye. Înê şevê înê digotin ku miriyê me li me da me ne kela em ji wana re xêrekê dikinî nekinî. Ez yani. Gotina min ez dibêm em wê bikinî. Êdî disa em mesela zimên li vira kek Remezan bas kir wexta ke em li tarîxa xelqe bigernî yani gotineke ye dibêne sêveka dest te da ji sê sêvek bi darê da rindtir tu miqêtî se na em miqêtî sêvê dest xwe de nabinî zimanî xêk em pê 300 400 salî em pê hatinî ve kendi gendî vira pişînê xwe bi kilamê xwe bi gotinê xwe bi dolê xwe em niha me de duokê em dibênî em ê sê sêva bikinî em ê zimanekî va zimanî me tiştî têra tiştî nê va zimanî me nabe wale bi zimanî me pir tiştê bibe me ji hêlkê de jî xwast bi xêra vê programî yani ev nizam ez zanim kêm zêbe me şükür ke em derdê xwe ji we re qala wê bikinî yani kêm be jî tenikê di nav vê şîvê de xwe para me xwe fêdeka me lê bîye wale em ê vê vicdanê rehet binî yani ne tiştekî xwe bipesinî ev wezîfa me ye wezîfa her kesekî ye ne ye tenê min Fuat êdin êdin ê me giya ye ji neslêk bêra ji kurikê xwe re ji tornê xwe re dibek em va tiştana ê bimin tiştê din ê herin derbas bin ama yani mal û sermaye me dîn çi malê mezin çi qonaxê mezin çi eşîrê mezin hatine derbas bin ama tiştêk bimê va tiştana ne yani em wê em xwast ez wê bê em va programê me li vê derê yani ê teva ve va programê davê bû ê paşiyê bû li vira ez dixwazim me ji Çarpel Medya re hevalek bi teknîk me re yardım kirinî hevalek Çarpel Medya îdare dikinî em spasê xwe ji wan re bikinî yani mala wan ava me tu cara xwe nîvan nedît mîna mala me bû me weqas rehet belkî jî pir rehettir me xwast yani insanê me bizanin em kînî û Kurd kîne Kurmanc Anadoliyê kîne ne yani işte hûn ji vira vaştine hûn ji vira sürgün kirine şûnê wê ez fikrê xwe bêm heta ku bi wê re insanê me serê xwe dişin serê xwe bi ewkê re em bêşinî 200 300 salê mîna adakê dor berê me çerkirî em me va zimanî bi çin xwe parast îro tiştekî din e ama va 200 sal me çin xwe parast dibek em serê xwe wê re bêşinî neke va ziman pê nake va ziman miza kêm e em zimanek din ji xwe re bibînî em ji wê ders derxinî fikrê min ew e em vê dibek ders derxinî va însanna mezinê me kalpîrê me çin xwe parastin ki me ji vira dersek biçûk be jî ki ders derxistin ki tenikê jî ki fêda me li vê bîye wala em ê vicdanen rehet binî rehet rakevnî mala we giya ava me tenikê dirêj kir em bênî bimin xêşê xwe xêrê xweşiyê da nêzikî îdê te îda we her kesî mubarek be û inşallah şeklekî din derekî din yan jî li va derê disa em ê rokê hevdu bibînî meriv nizane yani sibe çi dibe bi xatirê we ez xatirê xwe ji we dixwazim. Ere ez ji vir spasî xwe ji Çarpel Medya re dikim. Hevala rejîm em îro pir bestandin danî pir bestiyên ji vîdeoyê me gelek zêde bûn, resmê me gelek zêde bûn. Îro tenê ne heşt beşe jî yanî. Berwej me pir ana westandin danî. Ez ji vir de spasî xwe ji Çarpel Medya re dikim. Ez ji me re peyama şandî şûrove şandî ji wan re jî spas dikim. Eger me sêrkirî jî me tenê nîştinî jî silav dikim. Serê de hîro du çavkanî min qal kiribû. Yek bulduk Ramazan Küçük Yıldız, yek şoreşê ji Hêla Sêvka hîro tek lêkolînek ser Hêla Sêvka eger min çêkirî xere saya va du kesna de yek ji li sayê mezine min rehma Xwedê li ser wana bi apê min Ehmed Xwedane Bilûre jenerîkê ye. Ew vîdeoyê ser te de e kilam sirandî jî ew bû. Bavê min rehmetî, apê min Husîn rehmetî bi xanima wî Mate Esme bi xale min Ehmed Efendi bû. Bi min nav xeyr û xweşiyê de mayda we mibarekiyê be heta peyamekî din, bernamekî din oxir be. Dema bere ji bîra min qe nare. Hen min dîyûn, hen min bîstibûn, hen jî mezine me, kevine me qal dikirin. Hen jî qebûl bikin xeyal û xewna min e. Li gunde me Anadoliye navîn sal xweş dibû, baran dibarî, gil giya pir e, ziyan zevi çene, kerî diçerene. Kêf û şaya mîlet e. Lê diserifî. Te meskî li jêr mala li bin xerman e, e davêne tirpan e. Hesene Use, Heciye Topal, Îwke Gile, Hesoye Omike, Siyare Ose, Peke Keje, Heciye Kolo. Kevre pûr rakirine, nîşan kirine, Xidire Ose, Sile Beske, Hese Use. Xaniye ecer çe dikine, moriye çava pêda dikine. Mîmare xe Hec Husine Zexûne, Mehmede Ome, Heydere Mene, Huse Ele, Xele Çêwş, Omere Mome, Mehmede Huse, Qere Hecî, Oske Ope, Heco Huso. Qusesê digeştine hev, ebrige xeytena, diçûn pez bire, Seydoye Kine, Ume Nare, Hese Çolo, Mistoye Nure, Heşke Ceme, Heciye Bode, Piçe Bezo, Hese Rece, Abdile Helote, Ele Benge. Çerçiya ban dikirin derbas dibûn. Dede Hemreşe, Şîrine Pepe, Eliye Memê Kale. Herî didan mûj, mişqir, cûm, benîşt, şekre fatike distandin. Îwe erew jî di tengê de û digo va mem e, va çem e, ku da herim? Siwe zû ye, ê înê xurînî ne, taştî nekirine, bere golikî ragan kirine mêjandine, paşe manga dutine ajotine girî naxire, hatine di meşkê de jî dewê dukene, jine piştmer. Ela hîve, rawa taşe, eşa dide, elo ta sate, ela mehe, Fatma xece, zexa ewe, rehma mamî toze, erfa elo. Yek mir çû rehmete Xwedê jî bi dengî şînê re kince xwe vejo dikirin, dipekîn, diçûn nava. Kinc û sifete miriyê xwe jî Derdêxistin ji nuşka va. Şara dengbêja distira bi hefta va, bi heft zira va. Xana meçe, eşa kede, gewra kulo, fatmana mistike, töra mame, ema heme, fata gule. Jina reşe xe gire didan, mêra jî ru simêle xe kur nedikirin çel rojî. E jiyan dîsa berdewam dikir. Te mêskî Hese qutke xizana xwedî dike, Reşoye heme dara hav dike, Apê Çîno hespî xece dike, Huske Husî Elî çûye Haydinê hêcira bar dike. Ji hezar metroyî de jî bîna nanî germê tê, zexa têle, rûniştiye li ber arî sêle nê lê têxe. Ela şeme bi destî ve werdigerîne, narîna mokê jî gogê hevîr çêdike. Mala mamî Zexe jî peze xe ecer zaye, şîrî zeçe. Gula Husînê firiçe dike, Hese Remo sere miyê newanî girtiye berxe dan dike. Mestqore Fatê Alê jî ji jor de dadikeve, çira Xwedê li ser vê dikeve. Divê ez derketime serî kele, min mês kir li fêzê ele. Min dî ew ele ele peze xey mexele. Germa nîvro ye, ê xedana bersî ye. Him teşê dirêsine, him jî xem, xeyal û giliyê xe dikine. Eşa Zelo, Zexa Besine, Teta Fodile, Cûna Heydo, Besa Peme, Fata Ele, Xana Polo, Ela Dede. Dest raysanik dibû di ber dole rela bûke redê xistin. Te meskî û de xe kirine bin çengê xe, e terine ser heqî wê. Ada Xorto, Fata Efe, Goza Hose. Hewa Memo, Zexa Sile, Besa Ceme, Sultana Xelo, Fata Îse, Eşa Gare. Dawet û dîlan dest pê kir jî kewaniya batike darinê derdêxistin, xwarin çêdikirin. Mema Heco, Eşa Memike, Fata Meste, Zeqa Çîlo, Gula Xamile, Eyşo Qoso. Reqas derdiketine lîstike qamçi dilîstin. Ele Bildiq, Mile Hemî Kûr, Osmane Fate, Memede Ewî Husî, Hecoye Gule, Qadire Hebeş, Reşoye Mîme, Mile Zexe, Heçke Zewê Kûde, Hemdiye Xanê Ûsî Mile, Çawişe Ereb, Meme Benli, Cumaye Xele. Sergovend jî Hecoye Mamke, Bekire Îde, Mile Miçe, Xorte Rindik Geloye Xêtir, Îse Male Xelo, Kemale Zexe, Hese Û Şare, Mile Ehmedî Mamî Seyde. Eşîre Kurda, Reşî, Canbeg, Şêxbizinî, Sêwidî, Têrikî, Hêcibanî, Bazikî, Dirêjan, Şêxan, Etmanî digeştine hev. Cemat giran dibû, qeline bûke dibirîn. Şîretkara şîret dikirin li hode. Heme hemolî, Ele Gore, Hese Kose, Hecî Mil Elî, Omke Hesenî Ewe, Mîre Hecî, Xele Hene, Ele Hecî Ehmed, Milawiye Male Rawqutike, Xoce Male Bere, Ose Bîlîr, Milomere Hecî Mûse, Bektaşe Ume, Reşîte Kole, Hecî Hec Kose, Cemale Ele, Eteme Male Hecî Birêr, Ûsife Döne, Hemîte Keko, Heciye Dewrîş, Xatipe Male Hecî, Husênê Mala Mistikî. Xale Mecîd ji Şîxî lawika xe re çûye xwazgincê bostanê zewê ade. Ehmedî zewê ade xavitiye pêşi bostane nade. Gotiye hûn jê ceme jê re berdêl kin bi min din. Heft riyo heft şeva bozdane. Huco ji hêlkê de, Heydo ji hêlkê de li zurre xistiye. Keçik lawika bazdana di ci de hetanik bine ninga xwe de. Henek bêj digeştine hev, yaranî dikirin. Heme ale, Tefoye Milo, Mil Elîye Xelo, Aloye Mestî Hezkure, Dede Bekirî Rece, Ome Qende, Epoye Fatê Kirre. Hesî Ele digot ez diçûme ber berxa, min li bilûre dêxist berx dilîstin. Mistikî zêbû jî pirs dikir li he îzbend ê kulek çi dikirin? Digot wala ji di ci de xel davtin. Ha! Yekî diyo xelika, şekir didin golika. Yek jî diyo bilika, rize didin culika. Dikenî, kêf dida. Mendoye Mircê jî li ber dîwêr bû. Ningê xas, şalî dirî, serî gurî, bi xeda ketû. Çogiran tim bavê feqîra bû. Siyar dû li mihîne, gure çole ditirsîne. Hecî Mehtopele, Hese Sime, Meçe Heme, Mile Almase, Hesene Genco, Mame Xişe. Dîsa şev şeva serşivana bû. Li ser çiya, li ber şewqê hîve, li dor arî kûşkura û qirşi qala ê geştine hev. Bezik jê ji xwe re şerjê kirêne, bi dengî zengila re li bilûre dêxine. Miçe alî pite, Ziyaye Xane, Hesoye Bele, Omere Moke, Koşkare Sime, Mistefaye Edule, Bekre Kere, Meme Qêdir, Ehmede Meçe, Ose Ale Hepe. Hozan Serbilind loma kesera xwe kûr dikişîne, divê va dema ne dema bere, gunde me ney mîna bere. Eva cîran qe nemane, êdin bes e lê megere. Dema bere li bêrî ye, şîr diditin li ber sî ye, diparzandin, dikelandin, ber malî ye û kewanî ye. Dema bere me kar dikir, dayik pîre hevîr dikir, kilore ger me rûn dikir, Bi halê xwe şikur dikir. Havîn çû va peyîz e. Keko dilê dîsa zîz e. Bela bûnê li dinyayê dengî kesî kes nabîze. Ez e te me, ez e te me. Mîna çiyakê li pişta te me. Daka min ê mekeşîne heta miriniye li ba te me.